Derdê dil nekit herçî nedî azarê. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewanê. Ne ji ber hindê, hemî dema reş enfal û karesatê li me rakirîn. Ji hemî mafa em yê bê bahr û pişk kirîn, ne ji ber hindê mîtrayî ne. Zerdeştî ne, Êzidî ne, Mezdekî ne, yan Manî ne, Yehûdî ne, yan Mesîhî û Bisurmanê ne bi rastî ne, ne çik û Şîe û Sunnî ne. Ne ji ber hindê ji Bakûrî ne, ji Başûrî ne, ji Rojhelatê yan xelkê Rojavayî ne. Ne ji ber hindê ji Mîrgeha Botanî ne, Behdînî ne, Soranî ne, Babanî û Erdelanî ne. Ne ji ber hindê ji vî gundî û ji vî bajêrî û ji vê eşîrê û direkdî ne. Beramberî şofîniya ereb û tirk û farisa, hevkarî li gel rêveberê dîwanxane û perestgeha berî ji dagimî zîndanî ne, xudan guneheka dîrokî ne, tawaneka herdemî ne, xudan dozek netewayetî ne, çinku em kurd û kurdistanî ne. Belê. Dem baş bînerên hêja xweş divî di vê xelekê de ji bernameyê Aso da em ser bûra şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê şair û helbestvanê berêz Qadir Qaçax e. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Zor supas, hûn jî bi xêr bîn. Mamoste caran serborên şairan mirov wextê dest pê diket em ji kîrê dest pê bikin? Navê min Qadir Ebdulezîz Reşîd, nasnavê min Qeçaxê Kurdistanî. Belê. Sala 1962 ê li gundê Kurê Mê ser Nahya Mangêşkê li devera Dihokê ecdadî wî me. Ta ku pêncî wêjeyî min xwendiye û berdewam di xizmeta netewatiya Kurdistanê de. Mamosta Qadir, destpêkên te digel şi'rê çawa bûn, kengî bûn? Hevalîniya min digel helbestê her ji zarokînî bî. Ji ber hindê ku bavê min ewî helbest nivîsî û piştî ji yekê mezin ku ketiye di zîndanê de sere kurdayetiyê du sal û heyvek û sê roja ewî nexwendeva bî. Di zîndanê de fêrî xwendinê bî, nivîsînê. Hîngê pîtêt erebî, pîtêt latînî, bîrkarî û helbest jî nivîsî. Ji ber ku hindek wêrê mamostayê baş tê de hebinî di kurdperwer ewa nîşa da. Demê wî helbest nivîsî piştî salet heftiya nexasme yazayî adarê her helkefteka kurdewariyê wî helbestek pê nivîsî. Me wî nivîsî viyaba min gotbaye û li duyê seretayî sala 1971 beramberî cemawerê Nahya Mangêşkê Hemiyê min helbesta Newrûz ku geleka dirêj bî hingê. Sala 71. 71 min got. Belê. Ji şîngê were min yê babê xwe her yanî babê xwe her helbesta wî min digot û min têkilî digel kir. Wextê min jî yek nivîsî va dibijnim ya babê te ye klasîkî. Belê. Te her bi şi'ra klasîk dest pê kiriye? Min wê dest pê kir bes gote min ya babê te ye ez neçar bîm piştî sala heştiyê ku çûyme rêzê şoreşa Gulanê ez me pêşmerge em rojhilata Kurdistanê bîn. Hingê min dest pê kir şi'ra azad min nivîsî ku piştî min dîwanê Ebdurehman Muzîrî û Maya Teyîbî dîtîn û yê Şerko Bêkes û Ebdula Peşê û Letîf Helmet Vana min bo min serborek çêbî ku ez helbesta azad binivîsim da kes nebêjtiya bavê te ji ku bo min ya azad nenivîsî. Eger îhtîmal e min nenivîsîba. Belê şingê were veca min dest pê kir 80 min helbest dest pê kir ya azad û hingê dibêjim min a dest helbestê kirî. Yani em çên bêjin destpêka te ya fermî salê heştiyê de bû? Heştê de bû. Salê heştê. Belê. Her du zarava jî nivîsim. Bê cudahî zarava kirmanciya serî û kirmanciya xwarê. Belê. Mamosta tu tu şi'rê. Şi'rê tu çawa pênase dikin? Şi'r çi ye li dev te? Tu çawa pênase dikin? Helbest. Helbest dîmeneke yê nediyar. Dîmen layanekî jiyanê ye yê hemî kes hest pê neket. Ew layanê jiyanê tu wêne dikî. Wî wêney tu bi helbest dertêxî. Tabloyeke ya bê reng. Tablo ji helbesteke ya bê deng. Belê. Mamosta kawdan û barodoxên wê serdemê, salên heftiya û heştiya. Çi kartîkirina derûnî li ser te hebû heta tu berê xwe daye şerê? Tapaseriya netewayetî, tapaseriya civakî ya texayetî, ew zordariya ji layê rejîmê dagîrker ve li Kurd û Kurdistanê dihate kirin, ew zordariya ji layê axayetiyê û ji layê diyaneta berteng ve li hejar û perîşanê dihate kirin. Ew ê kartêkirineka mezin ser min kir ku ez helbestê binivîsim. Ji ber hindê ez berdewam bîm û berdewam jî. Çi tişt bêhtir te mijîl diket di warê nivîsîna şerê de, di cîhana şerê de çi tişt bêhtir te mijîl diket? Demê ez dîmenekî dibînim kartêkirinê li min diket hîngê û helbest nizanim dem kîj dem e. Şev e, roj e, sar e, germ e, xweş e, nexweş e. Çiku du tişta ne pênase hene ne xwendingeh hene. Yek jê helbest e ya duwê evîndarî ye. Belê. Tu dê çi ye belkî ya kulîja yasayê dê biye dê biye parêzer. Dê çi ye kulîjek meselen pizîşkiyê dê biye nûjdar. Belê. Dê çi ye endazyariyê dê biye endazyar. Belê çi xwendingeh nîn tu biçiyê tu bibiye helbestvan yan jî bibiye evîndar. Ev e Ji dayik be digel mirovî bi xwe belê hemî kes giringiyê pê nadin yan jî kartêkirina wê gel hind defindeka defindekê dî kêmtir e. Yanî em çi bêjin helbest jî wekî hunera stranbêjî ye. Çi pê nebit heger dengekî xweş nebît tu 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 neşî strana bêjî. Ne merce jî. Hindekî teng dengê we jî xweş nîne, bes strana wan a xweş e, dengê we jî xweş dike. Hindekî hey helbesta wî jî dengê helbestê jî nîne. Belê helbesta wî hindiya bi hêz e tête yanî pêşwazîkirin. Belê. Û stran jî her helbest e. Stran jî her helbest e. Belê. Belê. Mamosta Qadir eger em careke dî şerekî cenabê te bihîzin tê çi bi me bêjin? Tuxîb. Dîrokvan û herbdîrbîna hevsûyêt min cîranêt min min nebîne. Lapirrê min û warê min ber û bajî bez bixwîne. Tev tuxîbê destgirê ter pênc welata di nav hizira xwe de mehîne. Erzerom û Lûzan du birînê dîrokî ne. Ger te her bawerî nîne. Ji erşîfa dîroka kevnar nexşê deverê derbîne. Sinûr di Kurdistana min ji Kendavî ta Derya Spî ne. Ji Ermenya ta ku Hemrî ne. Her du gomê Urmê û Wanê ji xwîn û rondika tijî ne. Ya diyar e, tuxî bi ter welatekî, bi kêlkê spî û boyaxa sor nexşandî ne. Lê tuxîbê di welatê min, kêlî kuloxê şehîda û solatya pêve jî xwîn e. Mamosta tuxîbên şi'r. Li dev mamosta Qadir Qaçax heta çi radê bê sînor in? Bê sînor in. Gel rêzgirtinê ku wêje bin edeb. Tu rêzgirtina tu edebiyata wê diparêzî bes wekî dî sinûr nîn in. Tu neşêyî destnîşan kî ku vê sinûrê te heye. Ji ber hindê ya bê sinûr e. Cenabê te çend pertokê şi'rî yê çapkirî di piya vê şi'rê de te 13? 13 dîwanê te hene? Min 22 pertok hene, belê ji wana bawer dikim 17 jê helbest. 17 ji 22 Belê. Şi'r e, helbest e. Belê. Tu çend mijîl dibî ser çêkirina têkistekî yan deqekî Helbestê tu çend ser mijîl? Car zant. Ew helbest xanê hindek carayê heye ez deh carayê kê dinivêsim. Tu deh cara mumkin e tu tu. Nivêsim heta dilê min bit. Hindek cara jî êk carê nivêsim. Ser wê dimîndim kanê tu şiyanê te çend in, tu çawa wê dibînî, dê çawa şêyê wesa çêkî ku yê beramber te têbigihit. Te seqayek taybet heye bo nivîsîna şeirê? Nexêr. Çi min gote te. New zant şev çi ye, roj çi ye. Sarma çi ye, germa çi ye, xweşî çi ye, nexweşî çi ye, nizanim. Heger hat, hat. Hindê ji nav nexweşiyekê de, nav xweşiyekê te hindî bo te hat. Çi ku wî dîmenî demê tu hest pê dikî. Tu wextê te hest pê kir dê bînî jî. Wextê te dît dê nivîsî. Wextê te nivîsî dê bêjî. Wextê te got dê gehînî jî. Şehrê cenabê te bûne stran û sirûd? Belê, hindekî dibînê kêm. Ez helbestê ji bo sirûdê nanivîsim, ez ji bo stranê jî nanivîsim. Bes wekî hindeka bi xwe kirê û baş e. Yek ji wan a ku Hemik û Sînem. Û dastaneke, du dastan min nivîsîn. Yek Hemik û Sînem, yek Evdalê Zeynik. Evdalê Zeynikê. Belê. Ew bi xûl sala 1580 20 Hemik û Sînem. Min ji 1580 beyt ser nivîsîne klasîk. Û Evdalê Zeynê ji 1451 bî min 1451 beyt ser nivîsîne. 20 beyt ya Hemik û Sînem ew ya bîye stran. Ew niyan Abdullah Silêmaniyê ya gotî gel tîpa Duhokê û digel Kurdê me yê Bakur û Rojava ew qutabiyê li kulîjê kiç û kurra bîne kurs û Seyid Ehmedê Rewendûzî ji awaze bo deynay û helbest jî ya min e. Ew ya biyê yê dî ji Mehmed Taha yê ka kiriyê bê beramber e navê wê û hindekî dî ji îhtîmala Karwan Kamilî carekê kiribitê meselen Hejar Mihemed Elî kiribitê. Enî bes ez bo hindê nanivîsim bes wekî wan çêkir Sipasiya we dikim. Ne çêkir jî şekil yanî ez bi hûndê nanivîsim merema min ne ew e. Bes hemkû sînem pêşwaziyeka baş dihate kirin. Hemî tê wê jî nû bî. Ez hez dikim jî demê helbesta min dibitê hemî tê wê nû bit. Ne çarçovê bizarvekirinê de bit. Ne ji xwe vekirin bit. Belê. Mamoste wek boçûn çi xalên hevpişk hene di navbera helbestê û sinetkariyê de? Helbest jik her sinetkariya peyvan e. Bes tu vê peyvê ka dê çawa şê cihê wê danî. Sinetkarî jî kanê her sinetek şêdî ferq e. Yekê hey dê konsolek çêkit, yekê hey dê dezgehekî çêkit, dê sindoqekî çêkit. Belê bizane ka her çek cihê xwe de danaye. Ev çek her çek cihê wê de bit, çend cihê wê de bit wekî Suqrat bêjit şer her çek cihê xwe de ne û aştî her çek cihê xwe de. Belê. Caran serborên şaira çi pê nevêt wîstgeh in. Gelek cara vêja şair dibêjît filan wîstgeha an qonaxa he bêhtir giring bû bo min. Qadir Qaçax, çi wîstgehên giring di jiyana te ya şerî de hene? Ne bo min ne giring in çû. Hemî wekî yek e. Ez sinûra û wîstgeha jî nizanim. Helbest heta vê gavê ya tê. Bes ez bêjim her ker tu tiştekî nûtir nenivîsî şiyê berê hingê tu dest jê berdî çêtir. Yanî tu rawestî ne dest jê berdî bes dest yanî ji ku ev e zanayek dibêjitin bêdengî çêtir e ji ku heke tiştê nû tif te nebit. Belê. Heke tiştê nû te nebit bêdengî hilbijêre. Yanî her çende ziman jî yanî peyv mana peyv ziman ji peyva pêk tê. Riste ji çend peyvekî pêk tê. Ew jî wek pêşveçûn tetawurê wek bûnewerekê yanî pêş dikevît. Ne wek yanî ew peyvên salê heştiya de şaira digot noke îhtîmala Bedil bûne yanî pêş ketiye. Rast. Gel serdemî dê pêş kevit. Belê em meqseda me ev e. Gel serdemî dê pêş kevit bê tiştê evroke derketiye ev guhorîne çêbî teknîk tu wan jî bikîye tê de. Lewma ji min gelek cara ew tiştê tu nûtirê dikirîne tê de. Ev tiştên serdemane. Belê. Te çend şiyaye mifayê jê bibînê di şerê de? Min ê mifayê jê dîtî. Yek ji wan jî helbesteka kurt e. Ez dibêjim navê albûm. Navê helbestê albûm e. Navê helbestê albûm e. Belê. He. Me jî kamêre û du çavêt min zom. Bi şev û bi roj min çaverêy tom. Dêmê te bihar, dilê min elbûm. Belê. Te bi zaravê soranî. Her du kamera çêkirî. Mêşkim kamêre û dûçawî şimzûm. Bi şev û bi roj min çaverêy tom. Wêne ket bihar, dilim bûy elbûm. Wê a. Me jî kamêre û du çavêt min zom. Roj ber min bûn sal, ji van bîne kom. Dêmê te bihar, dilê min elbûm. Belê. Mamosta tu hêza xwe ya şerî ji kî ve tînî? Ez êkê ew giringiya min, ew viyana min, evîna min bû helbestê û evîna min bû welatê min û evîna min bû netewa min, bû nîştimanperweriya min û rojane jî ez dixwînim. Tu rojane dixwînî? Belê. Ev e Konfûsyûs dibêjit, ew ê rojane nexwînit yê teslîmî cehaletê bî. Belê. Û gelek pêdivî ne mirov Rojane sê tişta encam bide dibû mejî û yekê jî bû leşî. Ya yekê bû leşî werziş e. Ka çawa leşî pêdivî werzişê ye, wesa mejî pêdivî sê werzişan e ku xwarina mejî dibêjinê. Yek jê xwendin, du guhdana muzîkê, sê şatranç. Ez rojane vê dikim. Tu rojane vê Her çara. Yanî em çi dibêjin ev seqayê te yê taybet in ev rojane. Belê belê. Tam û çêja şi'rê. Îhtîmala ne wek ya her tiştekî dîtir e. Ew salên heştiya beramberî noke. Ew çêj û tam hîşta maye. Belê, roj bi rojê dûv ser demê xwe, ka çawa dibêjin kengîronos wextê xwe. Mesela hindek xwarinê tên havînê dixweşin, hindek tên zivistan dikin payîzê, hindekî tên biharê. Cilik her yê serdemekî ye. Helbest jî wesal ser demê bû ser demê xwe tê tu çi. Ji bilî hêla giştî belê hindekê tey bû wî serdemî tî çawa helkefta helkefteka diltezîn ya hey helkefteka ya xweşiyê ya hey tu dê bû kîşkê bêjî ev helbesta îhtîmala bi kêr vê neyê. Belê. Tu li gorî rûdanan dinivîsî yan merc nîne. Merc nîne. Merc nîne. Li gor rûdana ji min tayîn û li gorey hindê jî hindek yê kesê nenivîsî. Pitir ez çim xwe li wa babeta didim yê kesê nenivîsî. Wekî çi mesela wekî çi? Nimûnekî mesela. Nimûne mesela hindek layenê tayîniyê jiyanê. Bi taybetî jî evroke astengê mezin kaçine di rêka pêşkeftinê de, di rêka dewletbûnê de, rêka nîştîmanperweriyê de, rêka hesta nîştîmanperwerî de ku du asteng in, du penceşêr in, du seretan in, ew ji diyaneta bertengê û eşîretgerî ye nav Kurdan de. Çawa Kurdistan bûye parçe parçe, evan Her parça Kurdistanê bi van ya biye çend parçê dî. Ez gelek xwe li van her du têla dim û ez berdewam im. Û tu berdewam î. Di nav texên şairan de cenabê te yê berniyas e wekî şairekî sîkular, elmanî. Tu çend şiyayî vê kar bînî di nav şehra xwe de? Ya diyar e. Ez gelek şêm kar bînim û min nav karî newî dê bi kar înim ji û min barî ji kapê hey û elmaniyet dijminê dînî jî nîne. Yê belkî rêzê li hemî diyaneta digirit. Belê dînekî ser dînekî ferz naket. Mirovekî ser mirovekî jî ferz naket. Êkê rêzgirtine bo takê, êkê rêzgirtine ji bo nîştîman perweriyê û ya dî jî ji bilî hindê ku hemî pêk ve ji bo mirovatiyê. Belê. Me behsê Hemik û Sînem kir, careke dî yek em behsê kin. Gelek cara şi'r bi rengekî dastanî tête nivîsandin. Îca ev dastana he li gor vê demê. Nuke wextekî bi lez e, yanî wecbeka hema bi lez, wecba xwendin, yanî kesek wisa vala nîne wextê wî nîne guhê xwe bidaye dastanekî bixînît yanî. Bone yanî xwendevayê me bêhtir Facebook û rewşenbîriya Facebookê ye yanî. Tu çawa yanî hemahengî çêdiket? Navbera wextan de defter dem wek dem yanî çawa tu diborînî? Ez bijim ne înternet ne Facebook cihê pertûkê nagirin. Belê. Ev yek. Ya dî ji dibêje tu vêt hunermend û helbestvan xemêt miriya jî bixwin. Xemê miriya jî bixwin. Eh. Ev dastane jik ew in yêt her îkî li demê xwe rûdaneka gelek mezin Xemeka mezin. Dîsa biye egera hindê ku astengek nemînit yan kefte ber çavêt xelkekê, divêtin em xemê wan bixwîn. Çiku me gelek dastanê teyên dîroka me de me giringî pê nedaye û yê diborî û çêdibit jî em wekî derheq ji dernekevîn, mafê wê bidîn. Belê me gelek ew dastanê mezin ê heyîn ku em çîn dastanê biyaniya yê ereb û tirk û farisa yê ewropiya em girîngiyê pê dîn em yê xwe pê nadîn. Me yê heyî. Em wê çi girîngiyê pê nedîn. Û nav kurda de ev pir mişene. Mesela ji Mem û Zîn, Ehmedê Xanî eger ew girîngî pê nedabaye hinde bi nav hindek nediket. Wê. Vê em girîngiyê pê bidîn. Ji ber hindê ew demê hindê nagirit. Eger em çi tiştek cihê dî nagirit. Cara min divê ez behsê qeyrana xwendevayî bikim. Yanî nûke me qeyranek heye ji bilî va qeyranê dîtir. Xwendin qeyrana xwendinê jî heye. Belê. Em yanî em divê ez vê bêjim. Tu çawa peyama xwe tu hez diket arasteyî xwendevayê xwe biket derbarê şerê de? Ev ende rojnamenivîs hat bîne Kurdistanê vegeriya yê Ewropî yekî ji bo tê we çawa miletê me dît got we miletekî heyî bes nivîsî naxwînit. Nivîsît naxwînit. Bes naxwînit. Eh ev zanayek bêjtin vê tu sed kitêba bixwînî heta tu yekê binivîsî. Lewa ji xwendina nivîsîna me ya lawaz e, dubare ye. Gelek şaşiyê tê de. Ji ber hindê divêtin ew ê nexwînit baş, tiştekê baş nexwîn, ne tiştekê baş binivîsin, tiştekê baş bêjin. Ez bi nivîsîn nivîsim, ez zanim kêm dixwînim û ez bi gotin jî dibêjim. Çi semînara de, çil fîstevala yê helbestxwendinê de ez digehînim. Ew em du şiyanê min ev ye. Dezgehê min ragihandinê jî gelek cara di rêka wan re ez belav dikim û ev e erkê me ye. Me ende pê çêdibin. Belê. Hemik û Sînem me hez dikir tu kopleyekî ji wê şerê bo me bixînî. Hemik û Sînem wekî min gotî 20 rêzek min ji ber in. Belê. Kênca Sînemê û Hemkê Dilsotî, hindek ji dîrokê min ya verrotî, serpêhatiyek min ya jêdotî, naverrotgeş e wekî bizotî, bo yên me bigihet min eva gotî, biye awaza dev û bilûylê, Hemik heylolo, Hemik heylêlê. 1580 yê, Mîrgeha Behdîna li Amêdiyê, serdemê Mîr Qubad Begê Duyê, dastanek ji dayî bo ya vîndariyê, ya Hemkê Tovî û Sînem Spehiyê, Biye awaza dev û bilûylê hemik heylolo hemik heylêlê. Bihar ew rûybar pêlel ser pêlê, gulşirêr sor dikin li berê sûylê, elhû pir xemlel hindaf nihêlê, kewalê fîvîl garêl gunhêlê, ya te vegêray hemiya guhêlê, biye awaza dev û bilûylê hemik heylolo hemik heylêlê. Ez hatime kelê Kelal Evrazî, ji bo sînemê herdu daxwazî, Serçûl Sûlav li bin dara mazî, Mîr Pisaxî mirî û kejê ne razî, lê tu nemir may bi serferazî, Biya awaza dev û bilûylê, hemi key lolo, hemi key lêlê, hemi key lêlê, hemi key lolo, hemi key lolo, hemi key lêlê. Belê, dest xweş. Mamosta caran tiştek heye jor dibêjin helwîst. Helwîstê te li beramber şi'rê nîxwazî. Piçekî yê tund e. Nizanim bo yani bo tu wisa yê tundî li beramber nîxwazî. Sartre dibêje mirov ramana wê helwîst. Û helwîst jî yanî qurbanî. Ne, ez nabêjim ez tund im beramber çi bijik ez jî şaş bûm. Nizanim li ser xwendeva mîntin, roşenbîra mînit kanê çawa ne. Ez xwe helbestê klasîk jî nivîsim, azad jî nivîsim. Bes ev nîxwaziya vê gavê ez bi xwe tênagihim. Çimku wekî min gulê bûye ku 50 sal e pitir Ewropiya dest ji vê berdaye. Çimku feşel pê îna. Def nîxwaziyê berdane. Def nîxwaziyê berdaye, feşel pê înaye. Şinîkayên me nivîsin. Û vê gavê jî guhûrîn, tercuma bi sanayî ketiye înternete, di helbesteka Ewropî yeka meselen welatekê diyê, welatê dî ji nayê Ewropa tune. Dê dê berê xwe dê dê yek ji xwendevayê me dê tercüme ket, vija çunku te erebî, erebî te kurdî. Ev xwe ji dê xwînit, êva ne kêşe tê de ye, ne qafiye tê de ye, ne wêne tê de ye, nizanim. Ez xwe tê nagihim. Yanî wekû sohbetekê, wekû sohbet bide şim heta subahî ji wê sohbetê bikim. Carekê min dît yekî nivîsî kupleka helbestê bêjitin gelek gelek ez xerîbiya te dikim û heve hemû şair. Her her eve bû. Her eve bî zêtir nîne. Bica eve ez ber hindê dibêjim yanî bayê hindê nîne ku mirov giringiyê pê bidit an belav kir. Vê helbestê êkê wêneyî dirust kir. Peyam e, armancek pê hebit, pê bigihînit ka çi ye. Kêşe û qafiye hinek dibêjin ne giring e, ez xwe dibêjim giring e. Bi car neşe azad, tu şey azad ji binivîsî kêşe û qafiye tê de bit, yanî musîqe tê de bit. Baştir e ku dê çi te çarçovê helbestê de. Dîtina min a hosan e, ne rengekê dî. Eva dî pêşkevin tê de nîne. Û gelek cara helbesteka geleka dirêj tu dixwînî û dixwînî me qise çendek bêjin ez bi xwe nivîsim. Bi weke tu bi xwe nivîsî hema bi xwe ji bêje xwe dê bo bi xelkî bêjî. Wê tu yê dibêjî peyameke tu bigeyînî. Bel. Yanî mamoste bi wisa têgihiştim. Eger helbest ne kêşesaz bît, kêş û serwa nebît, nakevîte di xana şerê de. Vê gavê di keftê de dibêjin di keftê de bes def min nakevte de ev reya min e. Ez jî behsa reya te dikim. E e reya min def min bi xwe nakevte tê de. Ji ber hindê vê naveroka wê ya nîxwaz bit, ne çarçovê wê. Eve çarçovê tîne nîxwaz, wekî dî ne nîxwazî ye. Bes merce tu nîxwaziyê di naveroka wê de bibînî. Belê. Yanî tu behsê ruxsar û naverokê diket. Eh, naveroka wê nîxwazî bit baş e, ne çarçovê. Bi eve çarçovê wê nîxwazî ye, naveroka wê jî ez xwe tê nagihim. Xwe tê nagihim. Arezûya gotarê li def te yanî ya gelekî berz û bilind e. Ev ê çend harîkariya te kiriye wextê tu şi'ra dibêjî? Gelek. Ji ber çi her zarokîniya xwe min hez kir ez ji ber baxivim. Ez ji ber Her tu piçîk bû tu? Ez biçûk min ew umêdan bî ez ji ber baxivim. Ji ber hindê ew arezû ji bi cih hat. Min neçû pertûk xwendbîn ser wê. Min neçû mamosta hebîn. Hema bî arezûwa min û demê ez çûyme peymangeha kadira li wê dirêjikê ez jî diyar bîm. Çimku min gotara vekirinê xwend û dîsa jî demê taqîkirin me kirî wisa ez efî kirim ji wî. Gote min ya te pêdivî nakit. Û demê min semînar day hema min ji ber dan û hema bi xwe fêr kir heta vê gavê. Piştî min pertûkek ser min dê çêkir. Û ez bîme berpirsê akademiyê jik, min bi rê ve birew akademiye, min eve tecrube kir, prove kir, ser qutabiya jî baş derket û qutabiyên min jî gelek jê fêr bîn ku ji ber baxivin kiç û kur. Eve ku ji ber axiftin telefizyona rengî ye milewwen e. Û demê tu li ser dêra nivêsî Tinê û tu taxivî, ew telefizyon dengê hey, reng tinde ciratê tu çit. Demê bes tu ser kaxezê dixwînî, ew hema radyo e. Belê, mamosta em şe'reke dî jî bixwînin, ji berî demê me xilas bû. Peyker. Belê. Peykersazەکان لە گشت ڕووی جیهان گەر دەتانەوێ پەیکەر ساز بدەن بۆ شەهیدانی ڕێگای ڕزگاری گەل و نیشتیمان وەرنە وڵاتم. خاکی ئامادە و گونجاو و ئاسان، قوڕی شێلاوی بە خوێن و ئارەق فرمێسکە باران. لە هەر شوێنێک، بە هەر پیوەرێک گورج دەستبەکار بن بە دڵنیایی پەیکەرساز دەبێ دێتە دەرهێنان. وەرنە وڵاتم وەرنە کوردستان. بەلێ مامۆستا شعر هەلبەست وەکی ژبلی مەوقف یعنی وەکی هونەر تو نابینی جەماوەرێ وێ نەوەکی بەری گەشە نەگەلێکی یانی ئەگەم ئەم نەبێژن نەمایە بەس لەبەر نەمانێ یانی. نێمای هەلبەست تاکو دایکبوون هەیە، تاکو ئەڤینی هەیە، تاکو مرن هەیە، هەلبەستیش هەیە. جەماوەرێ ڕەسەی کێم بیەت گەل تەمە بەرای چکو بوو ئەڤ گریا نەتەوەتی یا ڤەبی نەخواستمە ژل باشوورێ کوردستانێ بەلکی پەرچێ دیژک هێشتا جداهیا هەی وێرێ یا شاریایە یا دژوارە بەس لەوێرێ یا کێم بی. باشکا پتر ژ ئەف هەلبەستڤانەی چوینە ناف ڕاگەهاندنێت حزبێت سیاسی دا کوردستانێ و ئەف گریا نەتەوەتی ژ نەمایە خەلک بێت چونکو بەرای هەمیل ڤێرێ خڕڤەت بین مەسەن یەکەتیان ڤێ سەرا ڤیستەڤاڵەک هەبایە خڕڤەت بین بوو خەلکی گوهداریت کرد کانێ چ هەیە دا ڤاڵاتیەک هەبی دا تێراتیەکێ بکنش نیشتیمان پەروەریە تێدا و بەرایەکی هەکەر وەختی دبێژن هەر هەلبەستڤانێک دبێژت دەمێ 75ê و چاڕەشە 75ê هەر چەکێکی چەپەرێ خو بەردابت بەلێ پێنڤێسێ یê خوەندەڤای نەخەسمێ هەلبەستڤانی جهێ خو بەرنەدا وی چەکی و ئەگەر مروڤی ڤیا باهنگی وەکو پێشمەرگێک نارنجوکێکێ ئان تڤەنگێکێ ئان دەبانجەکێ ئارپیچێکێ پاڤێشتە دوژمنی پرێگا هەلبەستەکێ بی یان پەخشانێکێ بی یان شانوەکێ بی بەلێ یە مای بەس یە تخویبدارە و نەق و لندەک باژێڕا فەرقە لجەندە باژێڕ دی چ دندە باژێڕ کوردستانێ ئەبروکە ل باشووری ژ جدایی هەبت گەل ئێکوەتی. بەلێ مامۆستا مخابن ئیوە دەمێ مە ئەماژ نشکەکی ڤە بدوماهی کات. هەلبەستەکە چیت؟ ئەگەر تو ئەمە ڤێ هەلبەستێ ئەم دێ ئەز دێ خاترێ خوش بینەرا بخوازم بینەرێ هێژا بە ڤێ چەندە ئەم گەشتن دوماهی کافێ خەلەکێ حەتا ئەم و هین و خەلەکەکە دیتر بمینن شاد و بەختەوەر. شویر هە بۆ ئەنجومەنە ئاسایشی نەتەوێت ئێکگرتی تەف ڕێکخراوێت جیهانێ هوین دەیندارێت گەلێ کوردن سەحکەن سیڤەرە پەیمانێ وەرن تخویبەکی ئاڤا بکن ژ بۆ خەلکێ کوردستانێ. Ji ber û asinêt perstgeh û dîwanxane û kompanyayê zengînê taybet piştî serhildanê. Cuda bin gel Tirk û Fars û Ereba, dagîrker û ejdehayet mirovayetiyê û jiyanê. Şîr heka bilind û mikum, bê dergeh û bê pencere, wan nebînîn me nebînin ta roja heşr û nemanê. Civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê çi. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewanê da.